Mijar mijara ku niha li hemû derê tê gotûbêjkirin, gelek aliyên ku bi krîza Sûriyê re pêwendîdar in ji nêzîk ve dişopînin. Yek ji wan welatan bêguman Şam e, Sûriye. Ji Şamê şîrovekarê siyasî Talib Zîfa li gel min e. Birêz Zîfa dem baş bi xêr hatî. Piştî 21 salan careke din êdî rêkeftina Adana tê aktîfkirin. Ev ev rêkeftin eger hate cîbicîkirin xizmeta Sûriyê tê de çi ye? Silav ji te û temaşevanên kanala Rûdaw re. Erdogan behaneyan hicetan derdixe ku grûpên terorîst li ser sînor hene ku ew navê terorîst li wan dike û bi vê behaneyê dixwaze êrîşekê û dagirkirinekê ji xaka Sûriyeyê re bike ku ew jî xaka Sûriyê ye. Û ku ew dibêje ku hin aliyên siyasî û partî li wê derê hene girêdayî terorê ne û ev grûp ya çi li Sûriyê be çi jî li mihwerê şerê terorê ya ku êdî helwest diyar e nayê nayê qebûlkirin ku Tirkiye derbasî xaka Sûriyê bibe ji ber ku pêwiste rêzgirtin ji yasayên navdewletî re bê kirin. Û her wiha rêzgirtin jî ji rêkeftina dewletên garantor re bê kirin ku Rûsya û Tirkiye û Îran tê de ne. Êdî pêwîst e ku boyê vegera rêkeftina 1998an em dizanin ku ji demeke dirêj ve Tirkiye dixwaze ku ziyanekê bigihîne Sûriyê û derbasî Sûriyê bibe. Êdî ev karê ku tê kirin, Her kes dizane ku ne ji Erdogan re ne ji bilî Erdogan re jî rêdan heye ku bikaribe derbasî Sûriyê bibe û ew navçe deverên Sûriyê ne, welatiyên Sûriyê li wê derê ne. Wezareta Derve jî daxuyaniyeke eşkere û zelal ragihand ku tê de dibêje ku Lê Rûsya jî birêz birêz Talib Zîfa, Rûsya ku yanî piştgirê sereke yê Şamê yê Sûriyê ye, li Mosko di hevdîtina xwe ya li gel Serokkomarê Tirkiyê Erdogan de got ku ew ew li gel aktîfkirina rêkeftina Adana ne. Yanî Rûsya vê yekê dibêje ne dûr e ku Sûriyê jî êdî qebûl bike. Belê, ez dixwazim tiştekî bêjim. Yê ku ev rêkeftin binpê kir û dibêje ku Partiya Karkerên Kurdistanê pkk heye û û rêberê wê Abdullah Ocalan li Sûriyê bû û li wê derê jî hebûneke wî hebû. Her wiha li Bîqaa Libnanî jî hebû lê hate dîlgirtin û hate revandin û niha di zindanê de ye û êdî ev behaneya ku ji aliyê Tirkiyê ve tê îdîakirin pkk niha tune ye lê niha Xaleke sereke heye ku hemû grûpên terorî yê DAIŞ û yê Nusrayê yan jî hemû grûpên din ên terorîst ku li hemû cîhanê hene hemû bi rêya îstixbarata Tirkiyê derbasî Sûriyê bûn û bi pereyên pereyên dewletên Kendavê û bi rahênan û bank jî ji wan re dihatin vekirin. Êdî niha ew nikare îdia bike ku terorîst li Sûriyê heye ji bilî ew terorîsta ku ew nav lê nake terorîst. Ew ji Nusra û DAIŞ'ê nav nake îrhab ew tenê terorîst. Ew Partiya Yekîtiya Demokrat yan jî Partiya Karkerên Kurdistanê ew ew van behaneyan bi dest xwe tîne ji bo ku bikaribe tiştekî bike lê Sûriye dibêje em dixwazin ku vegerin lê ev rêkeftin dibêje ku nabe destêwerdan ji aliyekî bê kirin. Êdî ev derbasbûna Tirkiyê bo Sûriyê Baş e baş mesela ez dixwazim bizanibim niha birêz birêz Zîfa niha ez vê dixwazim fêm bikim meselen rêkeftina Adana bi awayekî fermî hatibû xerabkirin ya na yanî ne mesele her yekî ji alî xwe ve hinek binpêkirin kirin otomatîk ew rêkeftin nema resmî ew rêkeftin xerab bûye xerab nebûye ji ber ku ew rêkeftin resmî hatibû îmzekirin di navbera Tirkiye û Sûriyê de di sala 1998 de. Weka ku te got Erdogan ev rêkeftin bi pê kir ji sala 2011 de dema ku bi dehên hezaran terorîst derbasî xaka Sûriyê kirin ev rêkeftin êdî hate pûçkirin weke ku nîne ji ber ku kar pê nehate kirin ji 2011 ve kar bi wê rêkeftinê nehate kirin. Êdî gelek navçe hene ku ji aliyê Tirkiyê ve hatin dagirkirin li Raî, Efrîn û Cerablus û gelek deverên din ên Bakurê Sûriyê ku hatin dagirkirin ji aliyê Tirkiyê ve û bi serperiştiya her wiha bi alîkariya grûpên terorîst. Ev rêkeftin êdî eger behaneyek hebe ji li dest Erdogan de Sûriye dibêje belê em dixwazin ku em vegerin wê wan rêkeftinan hemû wan rêkeftinan û em wan kara bikin. Û em aktîv bikin. Li êdî hemû Lê ew rêkeftin, ew rêkeftin. Erdogan ku tiştekî gavekî bavêje. Lê lê ew rêkeftin rê dide Tirkiyê ku derbasî nava axa Sûriyê bibe. Meselen madeyek di wê rêkeftinê de heye dibêje mafê Tirkiyê heye ku derbas 5 kîlometran bikeve nava axa Sûriyê û şerê terorê bike û Tirkiye jî hebûna YPG'ê li wê derê weke hebûna terorê dibîne, dibêje YPG girêdayî PKK'ê ye. Yanî otomatîk ev rêkeftin rê dide Tirkiyê ku bikeve nava axa Sûriyê. Yanî derbasbûna wê ya nava axa Sûriyê derbasbûneke meşrû e li gora rêkeftinê. Ji bo ez serrast bikim berêz di ne ji mafê Tirkiyê ye ji bilî şopandina wan grûpên terorî yên ku ziyanê digihînin dewleta Tirkiyê bi hevahengî yan jî bi Bi qebûlkirina Sûriyeyê ango nabe ku navçeyeke aram yan jî artêşa Tirkiyê derbasî Sûriyê bibe yan jî istixbaratê Tirkiyê derbas bibin eger ne bi qebûlkirina hikûmeta Sûriyê be û ji her du aliyan qebûlkirin bê kirin yan jî ji aliyê Sûriyê ve be yan jî ji aliyê Tirkiyê ve pêwîst e ku her du alî li ser vê yekê li hev bikin ku ji ber ku serweriya vî welatî heye. Êdî hin kes hene dixwazin vê yekê vê bendê şirove bikin ku ji mafê Tirkiyê ye bêyî nerîna Sûriyê yan jî bê qebûlkirina Sûriyê derbas bibe lê ev Başa wê Sûriyê pirsa dawê birêz Zîfa ji bo ku yanî ew rêkeftin de aktîf bibe yanî pasîf bibe êdî nekeve warê pratîkê aktîf nebe Sûriyê wê ji hêzên Kurdî bixwaze ku ji ser sînor derkevin? YPG, HSD, PYD, TEV-DEM. Ez guman dikim ku hikûmeta Sûriyê daxwaz dike ku çi eger eger terorîst ji Der'a û Dûma çûne bi alî Bakur de çawa wê ji nişteciyên welatê xwe yên Sûrî bixwaze ku şerê terorê kirin, şerê DAIŞ'ê kirin, çawa wê ji wan bixwaze ku ji cihê xwe derkevin. Lê danûstandin di navbera hikûmeta Sûriyê û û MSD'ê û wekû nav lê dikin Encûmena Sûriya Demokratîk ev danûstandin dibe ku encamek jê derkeve di van rojên bê de yan di hefteyên bê de ku bigihê rêkeftinekê derbarê vê mijarê. Ku rê bide dezgeh û saziyên hikûmî ku derbasî wê navçeyê bibin û hemû xalên ku rêkeftin li ser bê kirin, ev rêkeftin ez guman dikim ku pêwîst e ku di demeke lez de ez dibêjim bê kirin ji bo ku Erdogan ti têweglanê û weritandinê di vê yekê de neke ji bo ku û hemû aliyên ku dixwazin Erdogan têxin weritandinekê wek çawa li Sedam Hisên hate kirin ku derbasî navçeyan bibe û navçeyên vê deverê. Ji Şamê şîrovekarê siyasî Talib Bezîfa mîvanê min bûyî. Gelekî spas.